Dem baş guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal ez Arya Hacî ez ê di xelekeke nû ji bernameya Ez Cêwaz im de li gel we bim. Guhdarên hêja, mêvana me ya vê xelekê Krîstîna ye. Krîstîna amora tembûrê hilbijartiye da cêwaziya xwe tê de bidê xuyakirin. Destpêkê em bi xêr hatina te dikin Krîstîna di bernameya me de. Spas, ez jî bi xêr hatina te dikim. Krîstîna, tu dikarî xwe bidê naskirin ji guhdarê Hêvî FM re? Ez Krîstîna Mehmûdê Husên ji bajarê Dêrikê, emrê min 12 ye, sefê heftê me. Krîstîna, ev çi qas e tu xwe dielimênê ser tembûrê? Ev salek û heft heyv e ez didim mehedê. Yanî te li mehedê xwe elimandiye ne li malê? Mehedê. Temam, çi mehedê ye ku tu xwe lê dielmênî? Ya Mihemed Şêxo. Temam. Krîstîna, çima te tembûr neqandiye? Min tembûr wextê bavê min jî lê dixist, min jî guhdarî wî dikir. Bavê te bavê te li tembûrê dixê. Bavê te jî ewî jî xwe li mehed ne elimandiye yan ji zû ve lê dixê? Wela ji zû ve lê dixist, halê xwe elimî. Temam û ji ber bavê te li tembûrê dixist kêfa te jê re hat? E wela. Aha. Krîstîna çi siûbat hatin pêşiya te wextê te nû dest pê kir te xwe elimand li tembûrê? Ti siûbat nebû elhemdulillah û ev piştî wê ez çûm mehedê. Temam. Katê çi niha ji me re lê bixê? Li baxên bû zivistan. Kerem. Saet xweş. Ya te xweş. Krîstîna çiqasî zehmet bû wextê yanî heta dilhê te ketine ser bayê va têlê tembûrê de yanî tu xweş elimiyê de yan hinekî zehmetî hebû heta destê te kete ser bayê têla de? Xweş bû bas piçekî zehmetî wextê destê xwe te ser têla. Temam. Tu niha li mehedê xwe li ser notê dielimênê? Eywa. Baş e. Krîstîna ji bilî bavê te yanî bavê te ekîd niha bima eno ew jî li tembûrê dixê. Ekîd wextê bavê te li tembûrê dixê mana wî kêfa wî jî tê wextê dibînê tu jî xwe dielimênê de. Ewa kêfa wî jî tê. Malbata te bi şekil am diya te, birayê te, xelkê li dora te kêfa wa tê ku tu xwe dielimênê? Ew gelekî jî kêfa wa tê. Baş e. Kî bêhtir ji xelkê dora te wilo manewiyatê te bilind dike di musîqa de? Bavê min û cem wextê xweha min û birayê min jî min dişeceandin. Belê. Krîstîna tu tu wilo keçikekî tu tembûra te li milê te ye tu diçê mehedê wilo xelk çawa li te dimeyzênin ino ino tu keçikekî û tembûra te li milê te ye tu diçê mehedê xwe dielimênê musîqa yanî çawa tu dibînê xelk li te dimeyzênin kêfa ji vê tiştê re tê nayê? Kêfa we tê walla. Belê. Krîstîna tu sefê çendayî te gote min sefê Heftê me. Sefê hefte. Tu çawa wilo dewazinê dixê di neqeba hatina te yî mehedê lêxistina tembûrê û xwendina te? Ez wextê ji medresê tim ez. Ez berî ez piştî wê çûm medresê wextê stim vîca ez dersê xwe biçekî vîca dersê xwe diserot. Yanî çawa tu tewazinê dixê? Tu çend saeta di rojê de li tembûrê dixê? Çiqas wext ji xwendina te re ye? Ez teqrîbî saetek û nîv rojê lê dixwim piştre ez yêm hemû ser xwendina Yanî di rojê de saet û nîv tu li tembûrê dixê? Ji xeyra wextê ku tu tê mehedê? Wextê feraxê min jî hebin ez çim ser tembûrê jî lê dixim. Temam gelkî baş e. Kan hatê çi ji me re lê bixê? Ya bê te nabû. Kerem. Saet xweş. Ev tembûra bi te re ya te ye? Na ya bavê min. Te ji bavê xwe stand. Û tu dê lê bavê te jî lê bixêze? Ew jî lê dixêj. Yanî ev tembûr ji zû ve li cem bavê te ye. Temam û ewî weke diyariyê da te ne? Gelekî baş e. Krîstîna tu girêdayî bi tu grûpê muzîkê ve? Firqena musîqa hene tu bi war derketî hefla te we stran li derna li mihrecanna li heflena derna Me stran çêkir ya meheda Mihemed Şêxo ya ez em zarokin aştiyê. Zarokê aştiyê tu tu tê de muşarik bûyî. Te çi tê de kir yanî te li musîqa da te stran got? Me me musîqa jî kir me stran jî me. We ezif jî lê xist û we stran jî got. Ya stran me gelekî got. Aha û ew stran ser çi diştexilê? Ser ya zarokin yê aştiyê wextê diezibîn va şerî de. Yanî strana we ser zarokê Sûrî ye û ezaba ku ketinê de. Ev stran ya kî ye? Bi navê kî we çêkiriye? Ya mamoste Ciwan Sebrî. Aha temam. Tu dikarî ji me re hinekî lê bixê? Û te stran gotiye jî tê de? Ne yanî nem tenê yê yê zarokê ji me jî yanî. A yanî we mecmuek bi hev re stran gotiye. Tu dikarî tiştekî ji me re bêjî û lê xê yan tenê tê ezif lê xê? Bes ezif o. Ê ka hinekî ji me lê xê. Saet xweş. Krîstîna eger tu stranê nabêjî tu nikarî kelîmatê wê ji me re hinekî bêjî tiştê gotê gotin di stranê de. Em zarokin aştiyê, em kuştin bêdengiyê, heval nowabirano nekujin vê hêviyê. Eywa û bi çend zimana di vê stranê de hate gotin? Sê. Sê ziman çi bûn? Ya kurdî û erebî û îngilîzî jî hat. Û ya erebî çi digot tê de? Nehnu atfalu selam samtuna yebkîl kelam feltehmûna ya kîram û ma nuanîhî heram. Gelkî baş e saeta we xweş. Çi rîsala we bû we çi xwest hûn bi vê stranê bigihênine xelkê? Em vê stranê digihênin we yanî bi xweşî bigihên mala xwe bê bê ez e û bê tişt e. Yanî hûn dixwazin rîsalê bigihên xelkê û hey ji zaroka hebin zarok li vê derê tedariyê dibînin. Bê şer û bê tişt e. Temam gelkî baş e saeta we xweş. Û hûn tiştekî dî niha hazir dikin projeyeke weke vê stranê? Xwedê ez nizanim. Niha em karin bêjin Newroz nêzîk bûye. Tiştek hûn tehdîrata jêr dikin? Bel yanî firqa belkî em Qamişlo herin çi. Belkî hûn herin Qamişlo beşdar bibin û nê bi navê Dêrikê mecmuek zarok herin. Gelkî baş e saeta we xweş. Katê çi dîn hejmere lê bixê? Ya min bihîstî. Kerem ke. Saet xweş. Krîstîna çiqasî dihej mûsîqa dike? Ez gelekî walla ez hejê dikim. Ez kiçik bûm hê gingê min hej tembûrê dikir. Yanî ji emrê çiqasî ve îde te xwest tu bielimê tembûrê? Hingî emrê min şeş salî bû min hejê dikir. Aha. Û niha nûka tu bûyî sefa hefta nûka derfet yan firset li cem te çêbû heta te karî tu xwe bielimênê. Ah. Çima heta niha nûka yanî madam tu ji emrê şeş salî ve hej mûsîqa dikî çima heta niha nûka te xwe elimand? Nûka me hed vebûn mamoste nûka hatin navê we hatin gotin ber û lo heta ez çûm mehed. Aha yanî sebeba wê ino mehed nebûn û cihê wilo nebûn cihê muzîkê hûn herin xwe bielimênê de. Hûn çend xwe û birana Krîstîna? Em çar keç û kurkek in. Xwedê we jê re bihêlê. Û di malbata te ji xeyra tu û bavê te kesî dîl muzîkê dixê? Em her du tenê lê dixin. Hûn her du tenê ê baş e. Û tu yanî xwehê te û birayê te ji te biçûktir hene? Dole. Tu nehewlinê wa bielimênê muzîkê. Yanî tu wa dielimênê tu ji war lê dixê kêfa wa tê. Gelkî baş e. Krîstîna tu dixwazî di rojeke rojeke bê de meselen di musteqbel de tu bibê hunermendek, tu elhanê te yê xas bi te çêbibin, tu elhanê xwe bidê hunermenda yan bes tenê bimênê û wextê te yê ferag hebe tu ji xwe re lê xê? Na ez divim lo guhê xwe bidim hunermenda û ez strana jî ji xwe re çêkim. Yanî tu dixwazê texesusê bikê tê de bil musteqbel. Gelkî baş e û em jî bi hêvî ne ku rojek werê elhanê te yê xas bi te çêbibin, tu hunermendê mezin ji elhanê te stranê xwe çêbikin. Krîstîna gelek xelk hene kêfa wa ji muzîkê re tê lê xwe naelmêninê de. Tu çi dixwazî ji wa re bêjî? Ez dixwazim ji wa re bêjim ew jî werin muzîkê lîn û muzîk gelek xweş e. Yanî yanî bi rastî muzîk gelekî xweş e û Û ez divim gelek alem zarok û alem werin muzîkê xwe bielîmên ser va alata. Temam gelkî baş e. Kan hatê çi ji me re lê bixê? Ya tu golîz bilbilê te me. Kerem ke. Saet xweş. Krîstîna kî bêhtir ji va hunermendên ha kêfa te ji war tê yên ha bin yanî yê nû bin yan yê kevin bin? Yê kevin ew tir gunjîn. A kêfa te ji kî re tê bêhtir? Yê Mihemed Şêxo. Belê. A. Lîn û yanî muzîka wî û ezfa wî min hêşta heta ez bigihim her muzîkê ez aletê Yanî lê xwe. kêfa te ji ezfayê re hat heta te kêfa te ji tembûrê re hat û heta te xwe elimand. Krîstîna di dawiya xeleka me de tu çi dixwazê bêjî? Ez spasî dirêkim ji bavê xwe re û mamoste ma bavê min lê ino wî hêşt heta wî min şeceand heta ez bi her muzîkê û mamoste wî gelekî me re teebî heta em zanîbûn lêxin jî. Temam. Em careke dî Krîstîna bi xêrhatina te dikin û em spasiya te dikin tu beşdar bûyî di bernameya me de. Sax. Em bi hêvî ne ku pêşerojeke baş ji te re hebe û tu tu bigihê armancê xwe di jiyanê de û rojek were em te bibînin hunermendeke mezin û û em bibînin hunermendê mezin jî ji elhanê te stranê xwe çêdikin. Tê di dawiyê de çi ji me re lê bixê? Ya Arif sax. Kerem ke. Saet xweş. Ya te xweştir. Guhdarên hêja em li vê derê gihan dawiya xeleka xwe heta xelekeke dî hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.